Zanî evê dî jî min dî daxil bûbû Tariq. Tariq daxil bûbû ser Kurdê Iraqê wan peyivî. Mana haka tibeta tibeta heqîqetê a Kurdê Iraqê haka nuha amr amr kete destê hikûmeta Kurdistana Iraqa yanî a Iraqê da bawer bikiş Xwedê ev êzgên wet kampa jî da Keç û jinê mayê jî wê bin. Heka ha kete destê wan de. Erê. Ev heqîqet e. Bawer bikî fermana hatiye serê me ne fermanek tenê bû. Li Sîbaşê Xidirê fecirandên, li Tilazêr fecirandên, yanî têra xwe bi me kirin û mala wan ava. Baş e baş e çima bêzîdiya tenê kin? Çima neke de ew şingal hemû xerab û li mîratê çû û van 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 saroxa, van hawina, van mîlanwa, van biracîma kitekî kurd tilya wî xwîn nebû bes êzdî ketinê tu çi re mana mana bisilman jî kir şingal rabû. Bişte birakê waad birakê waad. Yanî tim û daîm êzîdiyê me gazi nakin. Niha çima tim û daîm tê serê wa? Hûn dikarin ji min re bêjin. Tu karê ji min re bêjê. Tu wek naşit wek naşit êzîdiyê Iraqê dikarê ji min biaşîna. Başî na. Milyonek Êzîdî li Iraqê. Milyonek Êzîdî. Go milyonek Êzîdî bixwazin û destê xwe bidin hev û bi tifaq bibin û semyankî baş ji xwe re deynin, karin 300,000 esker ji xwe re ava bikin. Te fêm kir. Ta 300,000 eskerê Êzîdiya li Iraqê çêbû, dewleta Iraqê ne ser kêfa xwe ê werê Li ber lingê wan rûnê û ê bê werin kerem bikin hûn çi bixwazin kerem bikin. Ne Mesûdê Berzanî û ne rehmetiyê Mam Celal Talebanî yek ji wan jî nikarin hingî destê xwe jî dirêjî we bikin û te'dêliyê jî li we bikin. Rihê min, qurbana çavê te. Ev yanî bi rastî ev hefteyek bes e, bes ştexaliya min li ser wan e ha. Ev hefteyek belkî tu bînê jî. Ev min û ew, min û wan me bi qirika hevdu girtiye em hevdu kişkişînin. Yanî ez bêjim ji min fêm nakin. Baş e xelel di we de ye birakê We'd qurbana çavê te rihê min fêm bikin xelel ne di xelkê de ye wexta ku tu paskî bê şivan bê gurê te bixwin dizê te bidizin bira ku her kesê ji alîkî ve te li xwe te li hevdu biherikî. Xelel ne di berzarî de ye û ne dewleta Iraqê de ye xelel di Êzîdiya de ye, Êzîdiya Iraqê bêtifaq in, Êzîdiya Iraqê gelek ji wan bêxîret bûne, Êzîdiya Iraqê gelek ji wan birakê min ji rêya Tawisî Melek derketine fikirî yen besima bi navê Êzîdî ne, birayê min Êzîdiya Iraqê kêfa wan ji hev dernayê, Êzîdiya Iraqê yek bûye casûs li ser ê di, Xwedê Êzîdiyê Iraqê û ê me ê Şingalê ya bo baş e baş e. Êzîdiyê Şingalê û Êzîdiyê Welatşêx keçê xwe didin hev? A dine ye. Na bi Xwedê. Xwedê ew jî bi zorê ew birayê min. Em ê heqîqet ji Yani bila xwe bide min rehmet babê te. Êzdî niha Êzdiyê Rusya Êzdiyê Rusya keçê Şingal birîne, Tirkiya birîne, Sûriya birîne. Em dine yek bes Êzdî bim keçê xwe dine yek. Niha niha vê kêlîkê niha vê kêlîkê niha vê kêlîkê gelo li Iraqê jî wilo ne. Niha Niha li Almanya wilo ne. Li Almanya qenciya ku Almanya me Êzîdiya kirî me Êzîdiyê dinyayê tev li vê dê kirin kom em hev di da nas kirin. Te fêm kir. Belê belê birayê Qehreman. Lê belê li Iraqê birayê min niha li Iraqê Êzîdî bûne çend parça. Êzdî her yekê li derekê ye. Ne parça kevtinê ye. Na na bûne em ê ji ehzaba dest bi ehzaba bikin. Gihane çend ehzaba? Heke te ji ehzaba dest pê kir her malekê bi hizbekê re ye. Ê baş e birayê min. Wekî ne serî kin û ne dest dikin û ne qewet kin û ne gotin kin. Birayê min kî hesaba ji we bike? Ti kes hesaba ji we nake. Ji xwe darê zorê li ser serê we bî. Zanî rehmet babê te birayê qehreman guhê xwe bide birayê xwe tiştekî ji te re bîjim. Wiha bi serê Şingal hat, bi hezara keç û jinên me ketine destê DAIŞ de. Bi sebeba Kurdistana Iraqê. Bi sebeba wî ya qilîmî. Ketine destê ez nabîjim çi êketî bê û çi partî bê çi goran bê. Ez ez zanim hemû aqlîmek in û pêk ve girêdayiye bi sebeba wan keç û jinên me ketine destê DAIŞ de. Û li vê Li vê piştî vê hemû kê hemû jê re kirine tune jî ev êzdiyet me yê xwefiroş yê tekinot Kurdistan de dixwin û vedixwin hemû jê re kirine tune talba kursiyekê lê kirin ji kotayê êzidiyan re nehate qebûlkirin. Pênc kursî dane Filla. Filla qasî nîvê Êzîdiyan nîne. Baş e mesûlê Êzîdiya li Iraqê mesûlê we çi ji we re kirine heta niha? Tiştek ji me re nekirîne xêr ferman hatîne serê me. Tiştek Ê baş e baş e birayê min bi dînê min bi îmana min. Ma no Serbest Bapîrî hat Elmanya Serbest Bapîrî hat Elmanya telefona Serbest Bapîrî niha seknî ez tenê xwe dixwînim. Hene. Rihê me. Divê yek carna heqîqetê ji hev re bêje. Belê. Yek heqîqetê ji hev dir bêje. Birayê min bi Xwedê siba mesûl ki ji wan mesûla tê vê derê. Êzîdiyê me Iraqê nizan kî yan yanî dorê nadin hevê ma kî wî biezmînê mana xwe ta şixul kî wî li wê derê bimeşînê. Ê temam kawan bavêjin ti kes devê deriyê xwe ji wan re venekin. Tif bikin wan. Cenî Zaroyê hemiçka, zaroyê hemiçka li vê derê ne. Tif bikin zaroyê wan. Ne'letê li wan bînin. Neynin dawetê xwe. Neçin me'eşçiyê wan. Berew newin li me'eşçiyê wan. Wan bihermînin nav xwe de. Kay yek ji wê yek ji wê gotina qehreman Êzîdî niha ji ber bêjim. Yek ji wê vî tiştî bikê. Birayê qehreman Serbest Babîrî axir pêşmerge Şingalê derket. Axir pêşmergek nema ji xêr wî û 15 Ya hemaya bo wî ne mabûn. serbest ya bo ne Tiştekî dî serbest nema. ya bo ne serbest Babîrî ne Serbest serbest be. serbest wê xwe bide me serbest ebraya me ebraya me geleka şêzdiyê me got serbest Şingal firot ne xelet in ebraya me serbest eşrefê wê qiyada pêşmerga bû ê heket Şingal de axir pêşmerge ya êzdiya gotê Em ê te kujin û memnûet li vir biye û Şingal derneket û gosterka Şingal nadim, me bi guhê xwe hisa wî kir, heta bi şêf hate ber Şerfedî şîv jî xwar û ji nû cimaetê gotê û Simayîlê Behrî wan hecûm kirê tê goyan bikujin ya wê ji bêdirê ça. Bawer bigniş Xwedê Serbest Babîrî axir Serbest Babîrî çi navê wî axir bêşmerga ji Şingalê derket. Emir ji qiyadê hat emir Emr ji ba Mesûd Barzanî hat, Goyêzîdiya Goyêzîdiya bihêlin û werin. We'd xwe nexapînin, piştî tirê kesî kurê. Te fêm kir. Piştî ku Şingal çû û jin çûn û zarok çûn û mal xera bû, nû Serbest Bapîrî hatiye ji min re pêşiya Şerfedîn Şerfedîn biparêzê. Ev tişta xaliyê vala ye birayê min. Çavê te maç dikim bira ku Na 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 Kahraman Kahraman ne hewce ye. Em heqê kitekî winda nakin. Bi Xwedê bi Xwedê bi Xwedê rê girtî bû nekarî çew nekarî bê. Li ber Şerfedî mihasir mabû nikarî ne çew nekarî bê. Êzidiya gotê tê guya te ji vir derkeviya mê te kujin. Ê çawa xelas bû? Çawa xelas bû nexwe nikarîbû ne herê ne werê çawa xelas bû? Piştî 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 YPG'ê hatî rê vekirî li wê rê re derketû çû. Ay de baş e ruhê baş e Xwedê ya xêr bike ka em bibînin vê ma kî dinê biştexle Xwedê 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 xêr naka. Heka alemê her 50 60 salî 100 salî îbadek tê ama her sê sala îbadeke me ji Kurdê ji ba Kurda tê. Ya xî van Kurda mala me bire mîratê. Ne keçika me hêlan, ne jinek hêlan, ne xortekî me hêlan, ne zarwek hêlan. Wa mişêt Iraqê re ye teban ez neşem û kare dwecihînim. Erê ji xwe zanim tu ji ê Iraqê re bêje. Baş e bira ku her yekê kefîlê gotina xwe ye. Çavê te maç dikim silav û rêz bira.